Her sal weke îro 25 mijdarê Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî Roja Cîhanî ya Nehiştina tundutîjiyê li dijî jinan dide naskirin. Ji sala 1999 ve heta weke îro rêxistina navbûrî hemû dezgehên hikûmî û nehikûmî rêxistinên mafên mirovan û alavên ragihandinê agadar dike, da ku hişyarî nabû tundutîjî li dijî jinê û çanda wekheviyê bilav bike. Ev bûneye girêdayî bi pirsa kuştina her sê xwîşkên Mîrayal di sala 1960 li welatê Domînikan ku komareke piçûk e nêzîkî Kuba û Haîtî ye. Da ku bibe sedemek ji bo ev roj bibe Roja Cîhanî ya Nehiştina tundutîjî li dijî jinê. Xwîşkên Mîrayal sê jin bûn li ser destê kesê nenas ve hatin kuştin di roja 25 heyva mijdarê di sala 1960 de. Di serdemê diktator Rafael Trujillo û bûne sembolên Roja Cîhanî ya Nehiştina tundutîjî li hember jinan. Bavê her sê xwîşkan karbedestekî serkeftî bû û jiyaneke sada di gel keçên xwe jiya. û dijberê rejîma diktatorya ku kesatiya Trujillo têde pîr bû desalata xwe ya reha li ser tevahiya welat sepandibû. Piştî hemahîngiya wî ya nihînî bi kenîse û alavên rojnamevaniyê re û desalata wî ya leşkerî û polîsî bi hezaran dijberên xwe bi dar vekirin. Çîroka her sê xwîşkan wisa dest pê kir. Di bûneyeke giştî de ku yek ji wan her sê xwîşkan amade bû her wisa ew diktatore jî amade bû û ew ê hewl dabû ku destdirêjî bike ser yek ji wan xwîşkan. Êdî wê li ber xwe da û ew red kir. Piştre ew malbata xwe neçar bû ahengê bi cih bihêle û piştre tevgerek ava kir û li dijî diktator Trujillo xebat kirin. Bilez Trujillo fermana girtina wan her sê xwîşkan û malbata wan derkir û hemû girtin û kirine girtîgehan de. Piştî demekê azadkirin û bi awayeke veşartî nemirovane her sê xwîşk teror kirin. Piştî terorkirina her sê xwîşkên Mîrayal eşkere bû ku serokê welatiyê diktator Trujillo li pişt pîlana terorkirina wan e. Ew yek weke derbeyeke bihêz bû ji diktator re û piştî 6 heyvan ji bûyera terorkirina her sê xwîşkan diktator Trujillo hat terorkirin û dawî bi desalata wî û rejîma wî hat. Êdî roja terorkirina her sê xwîşkan mîna Roja Cîhanî ya Nehiştina tundutîjî li dijî jinê li cîhanê de li sala 1999 ji aliyê Komeleya Netewên Yekgirtî ve hat naskirin.